Selam aleykum. Doktor min hindek pisyar hebûn li dor sîndê û nezir. Erê doktor guneha şikandina sînd yan jî nezir çend ya mezin e? Û eger ê hat û êk nezir yan sînda xwe şikand erê kefaretek li ser heye? Eger te bo me ron kiriba we cezakillahu xeyran. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Hindî kesîn de dirist e min sînda xwe bişkînîtin. Heker dît baştir û çêk çaktir biketin. Bes çi di kefaretê de tin. Wekî Rabbil Alemînî di Quranê de behs kirî Suratul Maide de. Ewlîka heger halî xweş bît di deh miskîna îtam didê xwarinê de tê bicê çi xwarina hişik bîtin yan xwarina dirist. Ew tiştê dixote. Eger pê çênebû di heqeta qumaşî. Eger di heqeta qumaşî pê çênebû şînîka dê di ebdekî azad kir. Ebd azadkirin jî vê gavê nîne. Şînîka dê te sê rojiya. Li menteqet me meşhûr in esir bijila filan kesî rojiya xweşkan dê sê rojiya girîte. Efaf nahaniya xeret e. Dîm û hêk merhele ew e. Dî tefsîla me gotî. Û hindî mirov çê jî bila mirov bizî nexotin Rabbil Alemîn gotî wehfezû eymanakum. Sîndê dixwe biparêze. Ev sîndê hindî ke nezir e. Nezir şiklekî amî ya baş nîne. Nezir hema ya baş nîne. Wekî pêxemberî gotî sallallahu aleyhi ve sellem nezirê nekin. Got hema ew e ji mala bexilî derdikevîte. Mesela dê rajê ker nezira xwe jî şikand mesela gotî di filan tiştî kem nezirek ser min bî di filan tiştî nezira xwe nekir. Hingê ulema dibêjin nefsî kefaretê ye. Kefareta ya sîndê ev tefsîla berî wer me gotî. Û iş exlaqê mirov bisurman e. Heker nezir kir jî mirov Nezra xwe cêbecê kir wekî Rebbil Alemînî Suretul Însan de gotî, Medhet bi saman bi warder kir gotî, Yûfûne bin nezr we yexafûne yewmen kane şerruhu mustatîra. Barekallahu fîkum wefaq bin înşallah.